فقی ji tuma ve qetiya bû û bi şûn ve hatibû mizgefta ku ew ê lê wira bima. Ji ber ku ew ê mele roja din karibûya biçûya karê xwe yê li Şirnexê bikire û seriyek bida dê û bavê xwe. Bi hatina Fexî kêfxweş bibû. Wê şevê heta dereng bi Feqî re rûniştibû, sohbet kiribûn, sibehê Feqiyê din ji bo demekê şandibûn mala wan û Feqiyê Teyran jî xatir xwestibû derketibû rê. Piştî ku Feqiyê Teyran bi tenê mabû, rûniştibû li ser dîwana xwe xebitîbû. Fekirî ku heta mele û Feqiyên din vegeriyana gelek wextê wî hebû. Kengî ku aciz bû, derket hinekî li nava cizîrê geriya. Li mêja Nîvro li mizgeftek din bi cemaetê kir. Nas û dostên wî ew dîtin heta ku navrojê xwe bi wan re vexwar, ew bernedan û nehiştin ku vegere cihê xwe. Piştî ku navrojê xwe xwaribû, xatir ji hevalên xwe xwestibû û ji bona xwendin û nivîsandinê hatibû mizgefta ku lê dima. Dinya ji demek din re bihemel bû. Êvar dihat û dixwest ku kêlikekê berî kêlikekê dinyayê ji wî zikî rizgar bike. Di vê birevarê tariyê konê xwe vedigirt û wek tariye ku dabû pey roniyê û ew dişopand, xeterê û eziyetê jî bextê Feqiyê çê dişopand. Gava ku wan guhertin û qewimînên rû didan û gava ku mîr ji bo wî dikire dinya rakire ser lingan, Feqî haya wî ji tiştekî tune bû. Ebayê wî li ser milê wî bû, mûma wî vexistî, li mizgeftê rûniştiye, ketiye behra nivîsê û li ber rûnahiyê mûmê dinivîse. Bi peyva Teyran bextewar bibû û bextewariya kiribû helbestekê li ser Teyran binivîse. Hey difikirî û rêzikên helbestê êdî li dev û du hev rêz dibûn. Gava ku helbestê xwe li derekê nema dabû rest, ew jî rabû li ser xwe geriyabû, piştî çend gavan meşiyabû hatibû ber pencereya mizgeftê û li derve temaşe dikir. Tariya ku êdî xwe berdida ser dinyayê bi derbekê re xerabî anî bîra wî. Wê fikrê fikrek din bi xwe re kişand nav mejiyê Feqî. Gotinên têrîkan hatin bîra wî, xema ku dibe tûma serê wî tê şixeleyekê di dilê wî de liviya. Ji hundirê mizgeftê derket derve, li derve li hewşa ku kes lê tune bû, bêdengiyek ku bi wî girand hat hebû. Xwedar ser kevirê li ber deriyê mizgeftê û fikirî. Wê bêdengî û rewşa xwezayê di hestên wî tevlîhev kirin. Kêlikekê wisa ma ji nişka ve rabû ser xwe û ket hundirê mizgeftê, hat rûnişt û ji nû ve dest bi nivîsê kir. Ew di heyra helbestê xwe de bû, lê herî dem di bihurî xeterya ku heya wî jî tune bû jî dora wî radipêçe. Zilamên mîr li gorî fermana wî ya ku ji wan re gotibû herin çiqas mizgeft hebin, 366 mizgeft di cizîrê de hene, lê hemiyan binerin, heta li bin hesîla jî sax kin ka binerin bê ev Feqî di ku de ye. Her derê cizîrê sax dikirin û li hemû mizgeftên dinerîn ku wî bi dest bixin û bibin huzura mîrê xwe. Piştî ku zilaman mîr cizîr ser û ber qul û bi qul, quncik bi quncik sax kiribûn, niha dihatin mizgefta ku Feqî lê were dimîne. Tam gava ku Feqî li nivîsê sor bibû, zilamên mîr derbasî hundirê mizgeftê bûn, fermandarê leşkeran got: Ma tu jî ne Feqî? Feqî got: Belê, we xêr e. Baş e, tu bihatibî ser mewlidê? Na, mewlida çi? Ez nehatibûm ser mewlidê. Tu ji kengî ve hatî cizîrê? Ev 2 roj in, ji bo xwendinê ez hatim evra. Navê te Feqî Mihemed e? Belê. Vexwe nexweyê em li te digerin tu yî. Hûn ji bo çi li min digerin? Rabe ser xwe, me ji bo te ev bajar seranser li bin guhê xev xist. Ava reş bi lingên me ve hat, lê tu ji li vê derê li kêfa xwe dinerî. Heyran ka derdê we çi ye? Qebeta min çi ye? Qebheta min çi ye? Min çi kiriye ku hûn li min digerin? Rabe ser xwe û bide pêşiya me, tu yê niha bin bibî, bê ka qebheta te çi ye? Feqî ji mizgeftê rakirin û berê wî dan hinda mîr. Feqî di nav destê wan de got:
خدای من تو مزینی دست تو سرداری من جوی زلامه بسترینه فقید بنی عزمانی که اوی بیسته که دن ستیر که هیوی او بخم لنده بهرس دناوان کسین که عاطبون او دبرن و دمشیا